Rawêjkarê Rêberê Îranê Elî Ekber Wîlayetî got ku beriya berxwedanê ya bi ser Îran û Iraq û Sûriye û Libnanê ve wê hêzên Emrîkî ji Rojhelatê Furatê li Sûriyê derxe. Emrîka dibêje dem ji bo rûberûbûna Îranê li Sûriyê û hin welatên dî hatiye. Di miyana kongirekî rojnamevanî de li Bexdadê Wîlayetî got ku Îran rê nade hêviyên Emrîka û Îsraîlê li deverê pêk were û got ku di plana Emrîkayê de ye ku di Sûriyê de bimîne bi taybetî li rojhelatê Çemê Feratê û avakirina bingehên leşkerî li deverên di bin kontrola hêzên hevpeyman jê re, mîna balefirxaneya Tebka ya leşkerî li Reqayê û Tinif ya hevsînor bi Iraqê re. Wîlayetî her wiha got jî ku bila Emrîka agahdar be ku beriya berxwedanê wê hêzên Emrîkî ji rojhelatê Çemê Furatê li Sûriyê derxe. Serbar kir ku eger Emrîka di plana xwe de derbarê perçekirina Sûriyê de bi ser keve, gava bê wê perçekirina Tirkiye û Iraq û Îran û hemû welatên Îslamî be. Her di vî derbarî de Wîlayetî tekez kir ku Îran qet rê nade ku plana Emrîka derbarê birîna riya di navbera Îran û Bexda û Şam û Beyrûtê bigihe serê û serbar kir ku Emrîka her dem digot ku hebûna wê di Sûriyê de tenê ji navbirina DAIŞ'ê ye lê niha dibe rêgir di ber şerê li dijî DAIŞ'ê. Ji aliyê xwe ve jî Herbert McMaster Rawêjkarê Ewlehiya Neteweyî ya Emrîkayê li Konferansê Ewlehî li Munich ragihand ku Îran kar dike di avakirin û bicihkirina torek bihêz û bervbilav ji ajansên her yek ji welatê Sûriyê û Yemen û Iraqê û tekez kir ku dem hatiye ji bo rûberûbûna Îranê. McMaster herwiha daxwaz ji civaka navdewletî kir ku pêkînerên çekên kîmyayî werine sizadan. Û got Emrîka wê di pêştevanîkirina rêxistina nehiştina çekên kîmyawî de berdewam be.